Niha dora destûrê hat temaşevanê nîş. Ez ê ji we re behsa destûrê bikim. Li vir me di vîdeol de çi nivîsandiye? Destûra Sûriyê divê serok misilman be. Ji xwe re hesab bikin yanî destûrek tê amadekirin, komîteyek ji bo wê destûrê hatiye amadekirin. Ew komîte ji aliyê serokê Sûriyê Ehmed Şera ve hatiye damezrandin. Ew komîte edî wê destûrê çêbike. Komîte ji heft kesan pêk tê, Kurd di nav de tune ne. Wê bi erkê nivîsandina destûra nû ya Sûriyê rabe. Ew destûra ku tê nivîsandin wê qonaxa veguhêz ya entîqalî li Sûriyê rêk bixe. Li gorî medyayê nêzikî hikûmetê, nêzikî hikûmeta nû ya Sûriyê wê ew komîte destûrekê ji 48 madeyan amade bike. Xalên sereke yên wê destûrê çi ne? Yek, binêrin, ev gelekî girîng e. Navê Sûriyê Erebî li ser dimîne. Yanî gelek kesan hêvî dikir ku navê wê Komara Sûrî be, lê li gora komîteya ku destûrê amade dike wê navê wê Komara Erebî ya Sûrî be. Yanî El Cumhuriyel Erebîye Sûriyê weke berê, weke dema rejîma Be'es. Xala din ew jî gelekî girîng e, serokê Sûriyê divê misilman be. Yanî nabe ne misilman be. Li Sûriyê ne tenê misilman hene. Kesên din jî hene ku ne misilman in ew jî pêkhateyên pêkhate ne yanî meselen li wê derê êzîdî jî hene kurd in ne misilman in. Meselen mesîhî jî hene ne misilman in yanî. Ji xwe re hesab bikin lê li gora destûrê divê serokê Sûrê misilman be. Ew serokê Sûrê ku wê yanî seroketiya wî welatî bike ew ê bibe fermandarê giştî hêzên çekdarî li Sûrî. Binêr. Serokê Sûriyê wê di nava du mehan de 100 kesî weke endamên parlemanê destnîşan bike. Hilbijartin ne. Hilbijartin tune ne. Destnîşankirin heye. Ew komîte wê rê bide ku partî û sazî bêne avakirin. Ev hinek xalên sereke ne di nava wan xalên ku destûr xwe jê re amade dike ku yanî ew li gora wê wê destûr were nivîsandin, were amadekirin. Em ê vê meseleyê bêguman bi awayekî cidî divê hem di vê bultenê de hem jî di bultenên rojên bê de gotûbêj bikin.